Em nûke yê li devera Amêdiyê û taybettir jî em yê li Şêladizê. Mêvana me ev care jineka mandiya evî bajêrî ye ku barê giran yê li ser milên wê xudankirina zarokên wê yên êtîm û çendîn nexweşan heye. Bi hindek surprizan em dê hewl deyn barê giran ê li ser milên wê hindekê kêm keyn. Gel me be. Ez Emîra me, Emîra Şokir Seîd. Dayika şeş hêtîma me. Bavê wê ne sax bû. Êşa giran girbû 2019 me îdê wî girbû. Penceşêr bû. Me bira doxtora me çû pênc şeş emeliyatê dibû kirîn. Halê min ê baş baş nebû. Miaşê wî kirine kirine 600, 600 û kirine 220 hezar. 220 hezar kiçeka min a nesax extê Xwedê day zigmak da navê Evîn e. Kiliya wê ya biçîk e. Ya rast e. Got em pê tevî doxtora ye belê çênebû min min nebir. Kurê min yê dî Harûnê dirist nîne, 11 sal e xwe min ne firê kiriye medresê jî. Kurê min yê dî jî Mihemed 12 sal e ji xwe re mezin e, ew jî biçekê dirist nîne. Wezê min ê baş nîne, bi layê madî ve. Nanî rojane dê hizir kem ku dê çi bû va hêtê hêtî ma çêkem. Ez nizam dê çi çêkem çimku çi destên min de nîne û min kesê xwe nîne yê şolî, min çi dahatî jî nînin. Ez ya bê xanî me, min xanî jî nîne û şeş hêtîmê destên min de. Bavê wa jî eva sala ku sê heyve emrê Xwedê kirî. Yanî çend teqrîben deyn jî me yê dikirîn heta min pê ew îlacê tû cir'ê tû pê kirîn min ew deyn jî nedayne. Dilê min teb'a eyolekê min ve dirist nînin kurên min kuçik û kem pê heta vê gavê hewa vaza dikem kurê xwe. Hevaza nînin. Pê pê yanî gela cara min pê çênabî dikirim bi wan. Zirûfên min gelek û gelek nedixweş in. Û ez nizam edê çi kem. Yanî rojane ez yanî rojane ez zor cara dimirim û sax bim. Ba xwe re biçikê dixwe. Dilê min gela min te pê veseydi. Heke min ne miaşeke ne dahatiyeke ne êkê şûlî min heye. Dayika şeş hêtîma me dê çi kem. Min kesê xwe nîne. Zirûfên min gela nedixweş in. Yanî heta wî radeyê têşt û firavî nînin şîva damê. Zirûfên gela nedixweş in. Xwedê Xwedê ser şade. Ez bi malê dinyayê xirêzî naxwim. Heke zirûfên min ê tasa nebûn. Gelek û gelek rewşa min ne ya ne ya baş e. Rewşa min heta wî hedî ne ya baş e. Yanî rojane ez bi eyalê xwe dikeme girî. Kurên min her sê kurên min kiçikûk in. Pêtivî me sirafî ne, çar talîbe ne. Rojane wa eydê xwe divên min nîne ez li kî dê demê. Ev ben min nîne Seydo bi Xwedê. Em zoma dê çi kem jî. Çi destên min de nîne. Yê dî yê dirist nîne pêtivî doxtora ye. Kurê min yê dî her wasa. Kurê min yê dî yê biçîke sê cara seyorê lê dayî serê wî esabî ye yê biçîke şinîçna sefayekê. Ez neşim ke û min jî sukeriya lê zixta lê dûnatî ne ji qehra da. Xwedê eve çend cara gote ma re here doxtorê xwe bi Xwedê min şiyanê tindê nînin. Ondê biçe ondê biçikê xwe xwe dan kem ondê xwe xwe dan kem min nîne. Hemo min hemo min jiyana xwe gorî wa kir. Û ne min kesê xwe ji ne min doyken em baba. Min Xwedê ew hêt ew hêtî mête. Gelek û gelek gelek û gelek rewşa min heye baş e. Xanî jî min nîne yê ciha mêrekî ye bi xêra xwe em ê tê em ê tê lê netê ve. Heke ew nûke pêşta me derkeve dê kî veçim. Bê pare û bê xanî û bê zalim dê kî veçim. Xanî jî yê min nîne. Min çi destên min danîne. Hema heyne yê min ew biçîkin. Ew ew hêtî min. Dê kî vebe? Ez nizam dê çi ke. Xêr hatî. Baş e halê te? Bibore em di hindekê ji wextê te girîn. Ne ne dirist e kerem ke. Devera Amêdiyê û Şêladiz devereka çiyayî ya xweş e. Belê. Ji em am dê rika di vê pasê de dê piyaseka nav Şêladizê û vê deverê jî keyno dê bi xwe hindekî axivîn jî eger ruxseta te bîtin. Kerem ke. Keremdar bî gelek spas. Mala hewe xêzana we çêdibît gelek ji me eger nisaxeke di malê de hebîtin nisaxiya wî ya ya bijîn ya mueqet yan ya demkî jî bîtin em mirov pê ve dişeplîtin. Em dihîne ser hîrkariyê yê jiyana hewe lê babê we ez bijim nexweşiya giran şêrpenca ya gedey ya meîdey giyanê xwe ji dest da du kurê te ji layê mêşkî ve temam nînin û kiçê te jî du kiçê te jî nisaxin û tu bi xwe jî. Em ji te dest pê bikin. Çi nisaxî li te ne? Xwedî sukeriyan min. Dereca wê gelek e? Belê erê wala. Xezina wê 12 û nîv bû. Belê. Tu derman û tişta werdigirî? Xwedî çi me mehalî heke min pê çê bî çi me mehalî bi xwe doxtorî. Heke te pê çê nebî? Na wala ez naçim. Tu çi dikî pa? Xwedî wasa me. Te çend kiç û kur hene? Sê kiç û sê kur. Sê kiç û sê kur. Belê. Nisaxiya ya kura eger ez bêjim. Mihemed û Harûn in. Harûn. Belê. Harûn ez bêjim ji layê mêşkî ve Dirist nîne. Ê dirist nîne. Ser şêst sedê de çend e teqrîben? Xwedê gote min 75 sedê ye. 75 sedê nê dirist e. Belê. Temenê wî çend e jiyê wî? Temenê wî çît bû 12 saliyê de. A. 11 xilasê çît bû 12. Pêwîstî bi derman û tiştan nîne çunkî bes hema bi layê mêşkî ve ye. Bes ew jî zehmetiyek e. Ew xwedê ma bo ma heta vê govê Pêvetwastî ye. Hewa zad dikem, cilka bo dikerem. Daxwaziya gele gelek xweş min diket û min hebî nebî tî vo bi demê nizanîtin hema esebî bû xilas. Dinya bi ser serê min de dîn te xwarê. Doxtorî jî gota min hindî ez hindî esebî nebît baş e. Heke zêde ez esebî bî gotê xirabtir derûnê wî tê çîn. Xwedê hinde hinde coro welê te hema ne hema dîn bît dîn bît. Xwe nîveko codê digevzînît xwe wara têk vedet nanî heta vê govê her sê kurê xwe ez hefaza dikem. Her sê ka? Erê bi Xwedê her sê ka. Boçî her sê ka? Ma ne du ji we ne temam in? Belê ala ma yê yê dî jî şinî çîta safo êkê ye bîbîkê min wî jî şevê tê ximê. Bavê we jî ez bêjim mudeyekî dirêj maweyekî dirêj yê Nizîkî çar sal e kevte se qan û se qana piştê. Belê, me rot kir û me dan û me dibire xesta. Xelkê harîkî harîkariya min dikir. Remezana min dixweş xirab kir, fitira zikata cir'ê wî giran bûn, madê kîmyayiyê giran e, îlacê wî giran bûn. Nanî derzîka cîhazî me bû, cîhaz danabû bêrê. Derzîka wî tenê 15 me me dikerî. Betilê wî bi 35 heta 32 me. Fehsê wî di giran bûn. Hat hat nû çûnê di me. Wilo xelkê em tîne em tîne wî nû dibirîn car car. Yanî wisa belaş bi xêra xwe. Heke çûn û çûn û hatine hatine me vêrê heta dûkê bi çila darxistî. Bîstoyê çûnê bîstoyê hatine do bine 40,000. Bes li ser hindê re jî ser nisaxiya xwe jî re mal da hêzek bû bi hewe. Taban mo zalim gelek e seyda. Taban. Xwezî sawa bila 20,000 salê dijî em xestê bûn. Hûn em dayken em bû em xwedê ew. Elhamdulillah Xwedê bû me înê. Em jî wek dezgehê xêrxwaziyê Barzanî inşallah biya ji destê me bêt em texsîriyê nakin. Bi xêra we mezin ket inşallah. Bît kes ji me neşêtin ew valahiya rehmetî bi hewe dirustkirî em tijî bikîn. Çi tişt ew ê qerebû nakin, tewîz nakin lê hindiya me pê çêdibît dê hewl deyn destê babîniyê bo birazayê xwe yan xwarzayê xwe dirêj keyn. Yani ya ji destê me bêt inşallah hemû şanazî ve wekû dezgehê xêrxwaziyê Barzanî dê xizmeta we kê. İnşallah. Xwedê xêra we mezin ketin inşallah. Gelek spas. Em ez vê hezkem de mefte ev kerem ke. Te behsa yenî me got ku babê we ser hindê re ser nisaxiya xwe jî re ku Xwedê efû ketin. Quwetek bû, hêzek bû di nav malê de. Eger xwe li ser cara te gotî 20,000 sala jî. Taban sedê ma heke çawa bîtin zalim geleke bû mirovî. Yani bab se serê biçîkê xwe bît eyalê xwe bît. Eyalekê hîreyê dirisine destên min de. Zehmet e. Taban Xwedê bû me gele bû ew bû me gele bû rastî. Belê ma şûla Xwedê ye Xwedê bû Xwedê bû me îlo. Elhamdulillah ya Xwedê bi me wisa îno bû hez hez kiribû bi me wisa dihên. Heke ma hemî dihîrin hemî pêdivî bo bê xwe ne. Yani kurê min ev e gele ciro ev ê dirist nedibişt. Min jî do dê biçîne lolî bo bûy biheştê bo bûyê li biheştê. Ez ê bo bû xerîb bûm. Yani bo min çi çi pê çênabî. Xwedê babê we efû ket înşallah. Ez zanim barekî gelekî giranî ketiye ser milê te. Hem deykî hem babî. Hem dapîrî hem bapîrî ji ber ku dê ku babê te jî nemayne. Helo, min jî kesê xwe ne, min jî Xwedê hema ev hê dîmeyê te. Xwişk û bira te nîne? Xwedê belê wala min ê te bes bo ê dîr e. Zehmet e vê govê heyekî gotê heyekî mala xwe halê xwe. Waya. Gelek baş e. Ew ê kartonê veke. Me wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî mûçeyekê yê heyvane bi hewayê dabîn kirî da pîçeka dî jî ji ew xerciyê dikevine ser milê hewe, ev bargiraniya dikevte ser milê hewe, em bişên helgirîn û barê ser milê hewe evê giran piçekê sivik bikîn. İnşallah dê yanî wî mûçey Hindek valahî û hindek boşayê dî jî em hewl dayîn pê tijî bikîn. Tişta razî bît. İnşallah Xwedê xêra we mezin ketin. Gelek. İnşallah Xwedê heyet wekî hewe nav me de pêlîtin. Her kesekê destê harîkarî bû bû hêtî ma dirist ket. Tu zanî yanî inşallah roja roja dimirin gela sabin. Gel li pêxemberî bin. Silavê Xwedê ser bin. Her xêreka mezin e. Kiçite Evîn jiyan sax e. Bele. Evînên saxiya wê çi ye? Xwedê zikmak da we qêberê Xwedê der biçe kiliya wê ya rastê ya biçîk e. Heta niha taniştê pê têşin bi me'na warimîtin û ya zeîf e yanî hemû ohlê bike dê evîn mirîtin. Dê hindo zeîf e. Min bira hem min bira xesto piştingî gota min îlo bene dev Doktor Qeysî xesto kiliya. Min bira mehelê xesto vejîn ehlî wêrê giran bû gota min hemî Serê serê teyva loze lozime bînî. Bele. Ko biçîktir lê hatiye, ko meztir lê hatiye, ko hişik bûye, ko çê bûye. Bele. Fehso wadî bû kin. Û negotî çend pêwîst e bo îlacê wê bû? Gote me yanî hin yanî hindî min birî teqrîben xwe li milyonekê û doy. Heyvane. Çimkî biçe îlacê tê digiran in, fehsê tê digiran in. Nuke çawa ye? Xwedê me snob e. Bo çi? Xwedê min î nava sal û nîve min a hêlê. Çimku destê destê me danî nema an dê bê bi çîka xwe dan keman dê be. Tu çawa şey eva hemiya okey yanî her du kurê te û eve der û cîran harîkariya we dikin? Xwedê camêra me kî dibêjinê êdî pê çêbûna xwe xêrxwazek. Heke mistamirina rastî. Ew xerciyên nisaxiya ya evînê jî zêtirîn dem bibe pişkînînê tu yê bo bike û dermanê tu jî bi wer bigire. Dev doktor Qeysî Mihelî xesto vejîn. Ji bilî evînê befrîn jiyan sax e. Belê çavê wê zikmak da du qulpan neve newe vebûye. Eva sala ku nîve min xesto çava lalî doktora jiyan sira nivîsî. Şinîd bêşta min îllo tîva bîniye ehlî tej tejmîla çavî ye. Ehlî jî şiyê şiyanên min danînin. Ew jî min a hêla emal. Ew jî wê jî qutabxane hêla. Belê wê jî hêlê. Nan yek wisa dinya heta bîn neşê çavê xwe veke çavê tête girtin bê hemdê wê. Û riheka vê re çavê şîn bît û rûnko tê de tête xwarê. Belê. Hemî bijîn xerciyên niştergeriya wê an ku emeliyata wê jî înşallah dê em wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî dê bo dabîn keyin û ew ê jî veke xerciyê tu mê wêrê de danay. Înşallah bi zîtirîn wexit bila serdana ya pizîşkî bike û ev Em jî dê digel hewe bîn wekî dibêjin. Dê digel hewe bîn û ka çi pêwîst bû jî vê bo bête kirin. Û gel hindê jî xerciyê zivirîna we ya qutabxanê jî me yê danay. Vê tim zîtirîn wexit hemî bi zivirine ve ser qutabxanê û her pêdawîstiyeke wan hebû ji pêdawîstiyên qutabxanê gel birêveberê te mamostayê te em dê Hemaheng bîn harîkar bîn ku vê bizivirneve ser xwendina xwe. Çi hîvî te hene nike di jiyana xwe de? Xwedê hîviya min e ji xwe re master e em xwedan xaniyek bike. Ber wa hêtî min min dirist nînin. Siba ye bimirim razî nebim pê tivî be destê kesê nebin û hekê dibêjin ey kê xwe vê gavê ne bo be ne doyî bît û xwedê çi ken. Tu emir dirêj bî inşallah. Dişta razî bît hîviya xwedê. Ji bilî xanê te çi hêviyê dî hene? Xwedê hêviya min ya dî jî me meaşek hebî, dihatiyek hebî, çavê xwe bide me êtîmê xwe, bi xwe bê xwe dan kem. Ew meaş, ew mûçe me bi hewe dabîn kir. Dişa razî bît, Xwedê xêra we mezin ket. Evê jî kerem ke. Kilîl keçes. Me wek dezgehê xêrxwaziyê Barzanî xaniyek hemî tiştê di nav malê ve bi hewayê dabîn kirî. Kîrê yase. Her li Şêradizê. Xwedê xêra we mezin ket înşallah. Xaniyekê mezin û xaniyekê xweş înşallah xaniyekê nî û jiyaneka nî dê digel zarokên xwe dest pê ke. Barzaniyê ne min rehmeta Xwedê lê bît bêjît şanaziya bo mirovî xizmetkarê miletê xwe bît. Em hemî şanazî ve xizmeta we dikin. Em her xizaneka em digehîne xizmeta we jî em daxwaza lêborînê jî dikin ku em zî negehiştîn. Viya ba em gelek zî gehiştbayne xizmeta we û ev barê giran li ser milê hewe me sivik kiriba. Xwedê şah razî bî Seydo rastî hewe texsîr nekir bû min wê dîmên min. Înşala înşala hewe çawa keyfa dayika hêtê hêtî mayîna înşala dê wesa wesa dê Xwedê pêxember şingo hemiyê ya razî bîtin. Heta min ez ê dua bo hewe kem. Hîviya min a ji xwe re hîviya min a mezin ev e bû ku ez sibayî bimirim. Piçikên min razî nebin, dirist nînin. Kî dê çavê xwe detê ne bo be û ne birekê mezin e û. Tu ya emir dirêj bî û hindî dezgehê xêrxwaziyê Barzanî hebît çi car re xema hindê ne. Tişta razî bî Seydo înşallah. Tu ya emir dirêj bî û zarokên te xwarzayê me ne, birazayê me ne. Her tiştekê we pêdivî bû li dîv şiyanê dixwe em dê xizmeta we. Dê her derdêka xwe bije pîroz bîtin. Êdî we xaniyê xwe yê hey. Tu bi çi tilî? Ana ke me girî kurê dayika xwe. Eger te çi nemabît em di rawestîn û Xwedê xêra we mezin xwe hazir kin û înşela. Berev maleka nî û jiyaneka nî inşallah. Xwedê şa razî bî Seyda inşallah. Serçavat min gelek xêr hatin. Mamnûn Xwedê xêra mezin ket inşallah mamnûn. Gelek xêr bin serçavat. Bijî serçavat.